Saxlemiya parêzgeha Duhokê huşdarî ji zêdebûna jimara tûşbûyên vayrûsê koronayê da diyar kirin. Rêveberê Giştî yê Saxlemiyê di kongrekê rojnamevanî de got, Her çend e ta niha hîç kesekî helgirê vayrûsê li Duhokê giyanê xwe ji dest nedaye, lê di niha de rewşa beşeka nexweşan ya baş nîne û li jêr çavdêriya çir de ne. Diyar kir jî ku rêja here zor ya tûşbûyan ji parêzgehên diyên Iraqê hatine parêzgeha Duhokê. Ew ê ji parêzgehên diyên Iraqê hatîn rêja wan 59.4 sedê ye ku rêja hera mezin eve bûye ku ji parêzgehên diyên Iraqê hatiye û eve metirsî pitir ji parêzgehên diyên Iraqê peyda bît. Her wesa dîv de ji Kurdistanê parêzgehên diyê di Kurdistanê Hevlêr û Silêmaniyê pitir pitiriya nexweşiya pitir hingê 17.8 sedê ye. Nexweşê ji wêrê hatine û destnîşan bûyîne li Dihukê û ev ê di nav Dihukê de 16 ji sedê ne. Yê derveyê welatî jimara hera kêm bûye 27 nexweş tenê bûyîne. Li dîfwan amarên hatine ragihandin, di niha de rêja 99 sedê ji xelkî û rêja 50 sedê ji fermanber û xwedankaran pêgiriyê bi rênmayên saxlemiyê nakin. Li dîf wê dîfçûna jûra operasyonê û hindek rêkxrawên civakê medenî kirîn û bo me diyar dikin ku 99 sedê ji xelkî evrûke li parêzgeha Dihukê ne pabend in bi rênmayê tenduristî û eve rêjeka zora metirsîdar e. Ber hindê jî eger vî şêweyî berdewam bîn nexweş zêde bin û pabendbûna xelkî vî şêweyî bîtin bêguman Dê metirsî êkcar zêde bît û jimareka zor a xelkî dê tûşî nexweşiya koronayê bîte ve. Her wesa di heman dîvçûn de diyar dikin ku 50 sedê ji fermanber û her wesa xelkê li cihê karî, çi li xwaringeha, cihê bi giştî 50 sedê nepêgîrin pabendê bi rênmayê tenduristî. Saxlemiya Dihukê ew çende jî ragihand ku kertê saxlemiyê ji jêrxane û nojdar û karmendan mandî bûyne. Û wan kêmasî jî di kerestên pişkinîn û xweparêziyê de hebûyne û budcê pêtivî jî li ber dest nebûye. Kertê tenduristî wek jêrxane û hêza karî mandîbûneka mezin xwe vedibînî teve. Kêmasî û neberdewamiya hebûna kerestên pişkinînê wekî kitên fehsê û VTM û heta dûmahîkê. Her wesa kêmasî û neberdewamiya hemî ew kerestên xweparêziya kesî yan karmendê tenduristî me lawaziyeke ku em neşayîne berdewam hebin. Her wesa nebûna budceka guncay ku berdewamî xweparêziyê û çareseriyê ji vê nexweşiyê û nexweşiyê dî bête kirin. Mawê du mehan e rêja tûşbûyên koronayê li parêzgeha Duhokê di zêdebûnê de ye. Saxlemiya Duhokê jî mandîbûna xwe û nepêgîriya xelkî bi rênman ragihand. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.